Silav û rêz daxwazê ji hemî çalakvanên devera Behdînan dikem ji evro heta roja dengdanê, heta roja hilbijartinê ya dengdana Perlemanê Kurdistanê em hemî pêk ve destê xwe pavêne nav destê êk de êk dû bigrîn û bibîne bereyekê giştî, bereyekê xoragir û xelkekî han deyn ku biçine dengdanê, ku biçin evê dengdanê bikene tûlvekirinek ji desthilata rijêma Partî Barzanî. Eger nakokî ji nav me de hene, eva nakokiya bi dene layekî, eger hindek kêşên biçîk di nav hindek hevala de hebin, hemiya bi dene layekî, kerem kin em hemî pêk ve dest bixine nav dest û bangeşa hilbijartinê germ bikeyn û em hemî bibîne piştgîr bo wan dehan çalakvanên xwe di nav lîstên cûrawcûr de hilbijartî. Kesên baş û ciwan yê xwe hilbijardî dibît dibît me boçûnê taybet ser hizbê te hebin lê kesêt Başê hatine hilbijardin di nav van hizbên siyasî de, nav van lîstên nû hatine hilbijardin de em hemî bibîne piştgîr bi wan, em hemî bibîne palpişt bi wan, bibîne harîkar bi wan ku bişên dengekê baş bi dest ve bînin. Ev hilbijardina vê carê wekî hîç hilbijardinekê nîne. Tiştekê dî ye, divêt em hemî pêk ve dest bi dest Biçîne vê dengdanê û guherînê bikin. Dehan kesên camê, dehan kesên xwedan helwêst, dehan kesên taqîkirî ku me dîtîn perlemantar bûn, çend çalak û zîrek bûn, çend gel êş û elemê di vî xelkê bûn. Her wisa Çalakvan me hebûn ketîne zîndana, ketîn hatîne girtin, çalakvan me hebîne şev û roj xebata kirî bo destveînana mafê xelkê. Nûkeyê xwe hilbijardî di lîstekê de an hizbekê de. Pêtivî em hemî piştgirî wan bikin, pêtivî em hemî destê wan bigirîn. Ez çi nava nayînim, lê ez evan kesa Hîn nizanin kî ne. Kesên baş in he yê teyn parêzer bîne, parêzerê zîndaniyê Behdîna bîne, yê teyn zîndanî bi xwe bîne, yê teyn zîndanî jî nebîne. Bes kesê di xwedan helwêst bîne, kes bîne çalak bîne, hemî wexta xwepêşandana de bîne, yan bi qelemê xwe tiştê baş nivîsiye, yan beşdar bîye di hişyarkirina xelkê de. Nûke kendî de gel cihetekî yan hizbeka siyasî de ew îslamî bît, ilmanî bît bo me ne ya giring e. Ya giring kesên baş li devera Behdîna biçine perlemanî û ne kesên qeleqoz wek qaza bo binemala Barzan xwe pelavêjin. Neçine perlemanê xizmeta mala Barzan bikin, çine perlemanê xizmeta xelkê devera Behdînan bikin. Lewma daxwazê dikim ji hemî çalakvana, hemî kesên nerazî li devera Behdîna bibine beşek di vê prosa dengdanê de û biçine dengdanê û xelkê han dem ku biçine dengdanê kêşê me yê di nav xwe yî, kêşê tê veyê ve hemiya bidene layekî. Hemiya bidene layekî. Bo min ya giring e. 10 kesê devera Behdîna çine perlemanê ew 10 kes di jiyana xwe de merheba partî nekiriye. An di jiyana xwe de pesna partî nekiriye. Di jiyana xwe de hemî ya terxankirî bo xizmeta xelkê bo dîfa ji mafê xelkê hejar û mezlûm. Evet giring e bo me. Em bêjine xelkê herin dengê xwe bidene wan. Hêvîdar im, hêvîdar im, du bare û sê bare û 100 bare dibêjim bo hemî kesên me razî di devera Behdîna em di vê heyvê de van sih sê û pênc roja de em destê yek û du bigrîn û pêk ve xebatê bikeyn bo serketina vê hilbijartinê bo beşdariya ya mezin ya xelkê Kurdistanê bo vê hilbijartinê da ev kandîdêt çalak û yê paqij bi ser kevin. Rojeka xweş.